هەلبەسبان مەلە بەشیر کییە؟ ئەو محەممەد بەشیرە کوڕی شێخ زاهر کوڕی شێخ مەستەفای سەید هاشمێ شێخ مەحموودێ گربەنیە. گربەن گوندەکە دکەبێ هەرێما میدیادێ کالکێ شێخ مەحموود وەسا دەهاتە بناوکردن شێخ مەحموودێ گربەنی. ئەو بخوای یەکیش سەرکانن وی گوندی بوو تا نۆکەژی مهراباوی لە دارە خەلکێن دەبەرێ سەردانە لە مهراباوی دکن. هەروەها هەلبەسبانێ مە نەبیجی چرکێ گربەنیە لێ تێ ناسکردن بنابێ مەلە بەشیرێ شێخ زاهر لێ ئەو خوا بنابێ وێژەی دکە بێخەو. بابێ وی خێزانە خوا کۆچبەری باشوور دکە ji tirsa girtina xwe çinkî yek ji wan Kurdên piştdarî şoreşên Kurdî de bû. Mîna şoreşa Ehsan Nûrî Paşa û şoreşa Agrî de xêzana xwe dihêle û carek dî vedgere û tevlî refên şoreşvanan dibe ta jiyana xwe ji dest dide. Wê demê jiyê helbestvanê me Mele Beşîr 12 salî bû. Bêxew ango Mele Beşîr ئەو ji dayîkbûnê sala 1926 li gundê Ezîmê ku dikeve bi ser devera dêrka Hemkop. Li ber destê melayên deverê tê perwerdekirin ta bawernameya olî werdigre bi jiyê 23 salî ve dibe melayê gundê Şebek. Duî temenî de bi dest helbest Kurdî dike bi şêweyê klasîk li ser sazbend û pêlewazan. Wesa di helbestek xwe de dibêje temam 23 bûne melayê dîn û dinya me kulê dil nû vederbûne şev û roj nale nalim ez. Piştê salekê tenê ji dev melatiyê berdide û xweteblî bazirganiyê dike û li gundê xwe ciyê karê kirîn û firotinê dike. Di sala 1957 de dibe yek ji endamên çalakvan di damezrandina Partiya Demokrata Kurdistanê li Sûriya. Piştî parçebûna partiyê navbera rast û çep karê partîtiyê radwestîne û dimîne mirovek bêla ye û li dijî parçebûnê berdewam dike wek ku di helbestek xwe de dibêje. Xortê hêja û zana bilezçêkên yekîtî şêrê serê çiyane beseya ku wedîtî hûn tev de yek birane li hev bikin xwedîtî pîlanê dijminane rojkirina tarîtî. Herweha ew dibîne ku parçebûn nakeve di xizmeta çareseriya kêşeya Kurdî de. Dibêje toxmê we pir hêja ye nîjadê Kurdê arî berî hemî kesaye bese nekin neyarî gok li dest dijminaye ji hev kirin sed parî ji bo me pir belaya ew yemîn û yesarî. Di sala 1961 de têgirtin û zîndankirin bi destê rejêma Sûriyê vê bûyerê jî dide diyarkirin di helbestekê de bi navê girtina min. Piştî berdanê jî gelek caran têgirtin û binçavkirin ji ber hovîtî û eskince û lêdanê neçar dimîne û direve Beyrûtê paytexta Libnanê li wir 2 salan dimîne. Mele Beşîr ne tenê bi zimanê Kurdî dinivîsand her wekû mirovekî têgihiştî zimanê Erebî bû gelek helbest bi wî zimanê nivîsandin. Di sala 1973 de Mele Beşîr tê hilbijartin serokê yekîtiya nivîskarên Kurd cilayê gelek nivîskar û roşenbîrên Kurd ve tanoke jî muhra wê yekîtiyê li rex xêzana wî ye. Ji hin berhemên wî yên ku bi dest me ketîn ev in. Yek Surûdê Niştîmanî helbest çapa Libnanê di sala 1992 de. Do gaziya Belengaza helbest çapa Duhokê di sala 2004 de. Berhemên nehatîne çapkirin ev in. Civada xema helbest. Do felsefa hevalî poaşartinek li ser bindan. Sê evîn û evîndarî çîrokek helbestî. 4 komek helbestên belav bi zimanê Kurdî û Erebî.
د دەستپێکا ساڵێن هەفتیاندا ئەو هەنێک هەواڵێن خوا بەرێ خۆدەدن باشووری کوردستانê mixabin di sînorda dîwanek xwe winda dike. Helbestlanê me wek leşkerê bênav kar û xebat di ber netewa xwe de bê rawestan dikir. Li ser qeyran û bûyerên zor û stema dijmin destberxweredayî nedikir. Bê hedan û kela kurdîniyê ew bernedida. Li ser şewata sînema Amûdê û gelek bûyeran jî helbest nivîsandin. Ji encama nakokiyên navbera siyasetmedar û rewşenbîrên wê demê de li ser neyekirêziya bizava Kurdî car caran ew nakokî di peyam û stran û helbestan de diyar dibin. Dema helbestlanê me ê mezin Nemir Cegerxwîn helbesta bi navê dîkê Xirza belav kirî û ketî di nav destê millet de, wê çaxê Mele Beşîr bersiva Cegerxwînî bi hinek hişkayî da û wiha got. Cegerxwînê Şehreza xudanê dîkê Xirza. Ew çîroka te gotî, ew bi pera firotî, li ser elok û qaza, li Xirza û li Zaza, serî vê re hejandî, dil me pêr re helandî, bi dev dibe Cegerxwîn, bi dil dibe xemrevîn, dîkê pêşî me nas kir, dîkê paşî finas kir, her wiha. Piştî çend salan Cegerxwîn bersivê bi helbestekê dide li jêr navê ji hevalekî nezan re. Dibêje, ho hevalê ciwanmêr, kengî pisîk dibin şêr, ristateya pirciwan, pêxweş dibin dil û can. Vaya giha destê min, ew jî wekî rista min. Têda êrîş dibî me, lê nizanî ez kî me. Ev helbest di dîwana aştî a heştan de sala 1984 de hatiye. Lê mixabin helbestlanê me Mele Beşîr ew 3 sal bûn çûbû ber dilovaniya Xwedê. Di çarê meha yazdan de sala 1981 de. Li gundê şebek jana xwe bi temenê 58 salî li goristana gundê Girdêmê Helîmê li rex gorna birayê xwe ê piçûk Şêx Bedreddîn tê veşartin. Îsal Komîteya Mehrecana Helbesta Kurdî ya 24mîn biryar da ku bawernameya rêzgirtinê diyarî Nemir Mele Beşîr bêxew bike ji ber kar û xebata wî a wêjeyî dwarê helbesta resenda û radestî kurê wî helbestvan Haşim bike.